Rêxistina Mafê Mirovan a Navdewletî Human Rights Watch bi raportekê bal kişand ser encamên xirab ên êrîşên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Human Rights Watch di raporta xwe de dibêje Tirkiyê ji pêncê Cotmehê ve 150 cih li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bombebaran kiriye û jêrxaneya deverê kiriye armanc. Di wê raportê de tê gotin ji ber êrîşan 18 wêstgehên avê ji kar ketine û careke din ava wêstgeha Elok li ser Hesekê hatiye qutkirin. Her wiha dibêje tevî rewşa aboriya xirab welatî neçar in avê bikirin. Ev dema salekê ye av nagihêje taxa me. Em avê dikirin, lê av ne paqij e. Carekê me av kirî, aveke zer bû. Kar nîne, mûsim nîne, xelk hejar e, neçar in avê bikirin. Em neçar in li nava cadeyê mûkêt û betaniyên xwe bişûn. Ji ber ku ava em dikirin ji bo şuştinê bi kar naynin. Di beşeke din a raportê de Human Rights Watch behsa encamên xirab ên qutkirina avê li ser Hesekê dike û dibêje, Welatî aveke gemar vedixwin, ew jî dibe sedem ku nexweşiyên hinavê taybet li dev zarokan çêbibin. Kurê min bi nexweşiya ziwabûnê ketiye. Ji ber ku zikçûn bi wî re çêbûye. Ava pîs sedema zikçûna kurê min e. Ava em vedixwin ne paqij e. Bê av karê nexweşxaneyê bi rê ve naçe. Carnan em tên neştergeriyê bikin av nîne em destê xwe bişon. Av gelek bandor li karê me kiriye, taybet beşa gurçikan. Tirkiye di pêncê vê mehê de êrîşeke dijwar a asîmanî biriya dron û balafirên şer bir ser Rojavayê Kurdistanê di encam de du milyon welatî ji ber têkdana wêstgehên av û elektrîkê ziyan dîtin. Her wiha nexweşxane hatin armancgirtin weke mînak, nexweşxaneya Dêrikê ya Covid 19 bi temamî hat wêrankirin.